Dema we xweş temaşevanên hêja guhdarvanên ezîz dîsan em bi we re ne duhunê karê mamoste hebû ez jî hinekî meşxûl bûm me ji ber wê em bernameya xwe îro çêdikin. Ez hêvîdar im em dîsan saetekî xweş bi hev re derbas bikin. Ewa bernameya me ya dehemîn e bi rastî wayê me du deh du meh li pişt xwe hiştin bernama dehemîn e. Ez hêvîdar im em wextekî xweş bi hev re derbas bikin û hûn jî stranên me guhdarî bikin. Ew kesê ku niha tên ser ekranan weşanê me parve dikin û lê temaşe dikin em silavê xwe ser de ji wan re dişînin. Em hêvîdar in hûn demekî xweş û havînekî xweş derbas bikin. Belê mamoste Seyda carekî din xêr hatî. Gelek sax be mamoste Mansur Evîndar. Çawayî başî mamoste? Gelek sax be tu her her be spas dikim. Tu çawayî tu baş înşallah? Wallahi ez jî spas dikim ez jî gelekî baş im. Mamoste wayê piştî hefteyekê em dîsan li vir in, em dîsan li pêşberî gelê xwe ne. Hêvîdar in em wextekî xweş bi hev re derbas bikin. Hez dikî em bi stranekî dest pê bikin û dûra em ci em biaxivin jî em silavê xwe jî li temaşevanan. Belê em jî silav û rêz ji bo hemû guhdarvanên me, ji bo beşdarvanan em stranê xwe diyarî wan bikin. Ser çavan. Çavnêşin. Çima tu wer dûr direvî ne xerîbê te me yarê Dil qazana û eşqa te ye Ez tê dadikelim yarê. Ay lê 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 berxê lê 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 dînê lê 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 xwestiyê te me. Ay lê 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 berxê lê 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 dînê lê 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 goriyê te me. Gelek evîndar şewitîn ji wan neçêtirim yarê. Ji xweliya wî laşê min tê gora min çêki yarê. Ay lê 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 berxê lê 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 dînê lê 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 xwestiyê te me. Ay lê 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 berxê lê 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 dînê lê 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 goriyê te me. Bila kefen ji alê be li min bigerînin. Bila Kurdistan azad be Çavvekirî narim yarî. Ay lê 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 berxê lê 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 û lê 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 dînê lê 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 xwestiyê te me. Ay lê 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 berxê lê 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 û lê lê û lê lê dînê lê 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 û lê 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 moriyê te me. Belê belê temaşevanên hêja delal û birûmet. Bijî mamoste deng li dinê be. Sax be mamoste tu her hebe. Strana Aylelê ji du ji 2010 de heya niha em bi guhdarvana re parve dikin car car. Bawerim bi dilê wan be. Gelekî xweş bû deng li dinê be mamoste. Dengê te pêçekî bilind e mamoste. Eger bikarî hinekî kêm bikî. Zaten Zaten her kes dengê me qut dike mamoste tu jî ê me qut bike tişt nabe. Ava min kêm kirin. Kêmekî kêm bikî erê. Wexta axaftinê pirsgirêk tune lê wexta stranan de hinekî bilind bû. Erê. Erê me kêm bikin mamoste ne pirsgirêk. Dest destê te sax ez dikarim dengê te li cem xwe bilind bikim ji ber ku weşanê de neteqe. Belê mamoste. Erê mamoste te hefteyek hefteyê te çawa derbas bû? Mamoste jiyana me giş bi hunerê bi civakê re û bi xwendin û avakirinê re derbas dibe. Yanî dafirînin çê dikin. Tiştê ku em dafirînin jî em civaka xwe re bi godarvanê xwe re parve dikin. Belê mamoste. Her tişt ji bo gel e, her tişt ji bo milet e, her tişt ji bo mirova û mirovatiyê yê. Erê. Silav û rêzê xwe ji hemû godarvan û beşdarvanan re dişînin. Erê mamoste. Te dê her carê em bahsa mijarekî dikin mamoste. Îro jî min xwest em hinekî bahsa diaspora û ziman bikin. Li diaspora gelekî îmkan hene ji aliyê ziman ve lê gelekî em bêjin tengasî jî hene ji ber ku mirov rojane zimanê xwe, zimanê zikmakî belkî bi kar nayne. Em dikarin hinekî li ser wê mijarê biaxivin û hinekî jî bahsa perwerdeya ziman û zarokan, perwerdeya zarokan û ziman bikin. Tedî mesela hinek zarok li em bêjin diaspora fêrî Kurdî dibin û kêmasî di zimanê wan de çêdibe. Wekî wekî meseleye ez gotim. Nabêjin min got dibê ez gotim. Ez gotim. Te 100% bihîstî ev. Min jî min jî were. Min jî were. Ez jî gotim. Erê min jî were. Nêr û mê jî teva hev dikin di axaftinê xwe de zarok. Rast. Ama tu zanî mamoste niha mere wextê nexweş be heya derek mere zêde neyêşi û tekerrur neke her gav eynî cî neyêşi tu nizani di wê dera te de nexweşî heyî. Rast e. Ziman jî tişkî wenî ye. Bi rastî jî li diasporayê însan hîn dibi fehm dike kî nexweşiya ziman a pişaftinê a asîmîlasyonê li ser me heyî yanî. Li welat jî li Ewropa jî li her derê gava ku ew aliyê me re dêşi yek ji me re dibê bi kurdî neaxivi yekî nijadperestekî Tirk bi Ereb bi an an zimanî wî çi dibe bira bibe wextê nijadperest bi. Hinek Kurdê nijadperest jî hene. Nijadperestê xelkê ne. Mixabin erê wala. Nijadperestê xelkê ne dibe orden orden Kürtçe konuşma. Qoricî ne. Qoricî ne sîlaha sîlaha dewletê raştî yê li hember miletê xwe şer dike. Gava ku nasnameyê me ji me distendin em bi kurmancî bi wan diaxivîn. Digo orde konuşma kurmancî konuşma orde. Kimlik kimligi ver. Yani bi rastî jî tiştekî ecêb e. Mere nijadperestiya dijminê xwe bike. A netewa dijminê xwe bike. Tiştekî ucûbe ye. Ev tiştana me giştik dîtin. Feqet bi rastî jî ziman li ser azadiya însan, li ser kesayetiya însan, li ser baweriya însan. Bandora xwe pir heye mamoste. Mere mere di zimanê xwe de serkeftî be, mere di jiyana xwe jî serkeftî ye, di karê xwe jî serkeftî ye. Û mere li hember her kesî jî bi rûmet e, rêz ji mere re heye, hurmet ji mere re heye. Tu Kurd bû tu zimanê xwe nizanibi, xelkê henekê xwe bi te bikin. Rast e. Çêlekek dengê pisîkê nika derxe yanî. Pisîkek dengê mişk nika derxe. Her ajal, her her mirov, her ruhber bi dengê xwe diqîre. Ey tu dengekî din bike însan henekê xwe bi me re dike yanî. Waye. Ji ber wê bi rastî jî mijar mijar girîng e. Zimanzan bêtir li ser vê mijarê dikarin şîrova bikin, nirxandina bikin û me ronî bikin. Lê em jî wek hunermendê vî gelî, vî miletî em peywirê li ser xwe ferz dibînin. Em di warê ziman de xetek sor dînin û wek prensîp merev ji wê xetê dernekeve. Zimanê din hemû rêza me, hurmeta me jêr heye lê zimanê bingehîn, zimanê ku tu pê tu pê jiyan dike, tu pê çêbûyî, tu pê ava bûyî. Rast. Ji ber vê muhîm e. Belê mamoste. Yani zimanê her kesî bo wan taybet e, bo wan xweş e. Zimanê me jî yê zikmakî bo me taybet e, bo me xweş e. Wekî te got her ziman xweş e lê mirov li ser zimanê zikmakî bisekine bi rastî gelekî girîng e. Hem ji aliyê Me va em ew kesê ku em bêjin hunerê çêdikin û xizmeta hunera kurdî dikin. Hem jî bo hemû malbatên kurd bi rastî pir girîng e ku mirov li ser mijara ziman raweste. Em ê hinekî basa hunerê û ziman jî bikin mamoste lê em her zikî em stranekî din ji te bigirin. Dîsa tê ji min guhdar bike mamoste. Tu yekê din bêje ez ê piştre jî ez bêjim. Serçave mamoste. Orhan Yetkin jî li me guhdar dike. Keda wî li ser min pir e rastî jî stranê me aranjê wê Mustafa Beyazkuş çêdike. Em silavê xwe wê re bişînin. Û amûrê wê jî sazê wê jî hemû Orhan Yetkin birayê min kekê min lê dixe. Ji bo keda wî, ji bo dilê wî silav û rêzê xwe, spasiyê xwe dişînim. Baz û kevokê jî em diyarî hemû godarvanên xwe dikin. Strana me ya nû min û xwişka xwe Binefş Cizîrî me bi hev re xwendiye. Ez diyarî we teva dikim. Ev jî niha ê li me guhdar dikin Musa Erdem, Heyatî Kîno, Hevalê hêja bira diyarî te û malbata te û hezkiriyên te be. Emre Zîf serçava qurban silav û rêz ji te re jî derhênerê hêja. Ber buharka xerka lêwa dewan zana Law li dilê koça bera sêwayê Xelkê lavê ye derya zinariya çala latê xormaye Ew ê tatikê nava zinara xwe dana xortê çelenga wî. Ez heyrana keda wana û dilê wana wî. Tenê heye yek emrê wan wî jî dida ji bo me. Kurdan. Bêşîk û tew bêguman ew ê didin canê hêjan. Ez qurbana wan çelengan jinê leheng yên pakrewan. Ew têr dibe bi dilê rengîn, bi fikrê azad, la bi xortê paçîn. Kes nemiriya ji birçîna mero dimre ji bê hezkirin bê sîwana. Lê lê dayê ez qurbana wan çeleng û qehremana. Belê belê. Dest û dilê te sax mamoste dest û dilê te sax. Sax be dilê min tu her hebi. Ew kesên ku tenê carekê tên dinyayê, ew kesên ku tenê carekê mafê wan heye jiyan bikin û wî wî canê xwe jî ji bo me didin. Belê. Ez ez bi qurbana dilê wan bim. Heya dawiya emrê xwe em ê li pêş şopa wan bin. Rast e mamoste. Em her em her dêndarê wan bin bi rastî jî wisa ye. Erê wele. Em wan bi bîr tînin mamoste. Herê. Te em dîsan birin. Te em dîsan birin. Birin ser çiyan birin welat. Ama ji dilê me hat min got ev berê tune bû mamoste anaha min got anaha min got. Erê erê. Anaha min got ji dilê me hat min got. Dest û dilê te sax mamoste. Bira ji bo Sîbxetullah bê were kekê min ez îro lê geriyam bawer im ew ne musaîd bû paşê jî ez guncav nebûm. Belê. Piştî bernamê musaîd be em ê biaxivin em ê li hev bigerin înşallah. Bi rastî gelekî peyam ji me re hatine mamoste ez silavê xwe li hemûyan dikim ez dikarin çend navan jî bixwînin eger tu bixwazî. Ew ê baş be, em ê kêfxweş bibin. Erê wela ez Bariş Çakir silavê xwe li me kiriye, Abdurrahman Mayîş, Ridvan Ege, Marutua Uzamakî silav li me kiriye, Emîrhan Cîla, Mustafa Adibellî, Îbrahîm Artik, Fuat Saydam silav li me kirine, Paşam Diyarbekir, Bilal Ortaç, Omar Îbrahîm, Remezan Kaya, Azîz Uçar, Emrîn Sadan, belê wekî din Cîhan Sekman silav li me kiriye, Fatma Altintaş silav li me kirine. Ser sera ji bo hemû godarvan û beşdarvanan. Firat Yilmaz, me wisa çend kes xwendin, bi rastî pir peyam şandin mamoste, em spasî hemûyan dikin. Em jî silav û rêzê xwe ji wan re pêşkêş dikin. Ew kesê ku vê gavê me dibînin jî û nabînin jî em silavê xwe li hemûyan dikin û wanê ku dûr re jî me temaşe bikin û ew kesê ku bi taybet jî ji me re peyam şandine yek bi yek silav em silavan li wan dikin. Ez bawer dikim hinek hunermend hevalê me hunermend jî hebin di nav wan de em silavê xwe li wan jî dikin. Mixabin wextê me tune em hemû peyaman bixwînin lê em ê dûra temaşe dikin hevalno. Mamoste hez dike ez jî stranekî bêjim em dûra tu jî wê navberê de dikarî hinek peyaman bixwînî avekî vexwînî. Guhdarvanên delal û birûmet em li dengê mamoste Mansûr Evîndar guhdar bikin. Spas Piştre dîsa em ê bi we re stranê xwe berdewam bikin. Silav û rêz ji bo we. Ez jî di vê navberê de peyamê we bixwînim. Erê. Te em xemgîn kirin, em birin Kurdistanê gerandin. Ez jî wisa ez jî hinekî kêfxweş bikim, stranekî govendî bêjim, strana Zeynebê hunermend Diyar, mamoste Diyar jî xwendibû ew strana. Em ê wê stranê hewl bidin bixwînin. Serçav. Belê. Zeynebê lê Zeynebê Xweska tu ber maliya min bay Tirsim be kowe wan nehêlin Xwerê ji emrê wan nehêlin Zeynebê lê Zeynebê Xweska tu ber maliya min ba Tirsim be kowe wan nehêlin Xwerê ji emrê wan nehêlin. Çavê min dît dilêm hevan Te xwîna min bi xwe kelan Bejna zirav çavên bikil Wele te dilê min helan Çavê min dît dilêm hevan Te xwîna min bi xwe kelan Bejna zirav çavên bikil Xwedê te dilê min helan Zeynebê lê Zeynebê Xweska tu ber maliya min day Tirsim be ko wan neyrin Xwedê ji emrê wan nehêlin. Zeyneba min çû ser kanî Ez çûm pêşî got dînî Min ramûsanik jê stan Hem fedî kir hem jî kenî Zeyneba min çû ser kanî Ez çûm pêşî got dînî Min ramûsanik jê stan Hem fedî kir hem jî kenî Zeynebê li Zeynebê Xweska tu ber maliya min bay Tirsim be ku ewan neylin Xwedê ji emrê wan nehêlî Zeynebê li Zeynebê Xweska tu ber maliya min bay Tirsim be ku ewan neylin Xwedê ji emrê wan nehêlî. Her bijî mamostê dila her bijî ji te re. Tu her hebi dilê min çavê min. Baz dikim mamoste. Wisa jî carna em stranê govendê jî bêjin mamoste. Erê erê ê stranê ê potporî jî em ê bêjin. Bira dilê miletê me gelê me coş bibe xweş bibe. Erê mamoste. Şêxmûs Şêxmûs tifek Şêxmûs abê. Ew jî li me guhdar e. Silav û rêz ji bo wî jî, ji bo hemû malbatê silav û rêzê xwe dişînin. Qadir Zana, Îbrahîm Turan, Esma Havutçu, Hemê Cizîrî, Cehferê Cizîrî û malbata xwe yek bi yek we silav dikin. Û îro mêvanê me Ganînara bê hatiye hunermendê hêja. Em silavê xwe jî mamoste hêja re dişînin. Silav, ez jî silav û rêzê xwe jê re dişînim. Ew jî. Me xwarina wan hezir kirî heta ez nerim naxwin. Em ê bi we re bin. Em ê bi gelê xwe re bernama xwe bi dawî bikin dawiyê em ê karê xwarinê karê herî dawî yê. Herî dawî ye ew. A muhîm em dilê hevdu têr bikin. A muhîm em em fikra hevdu aqlê hevdu mejiyê hevdu têr bikin. Xwarin pişt re. Erê. Xwarin herî dawî, xwarin ji bo me re nemri me re dixwe. Belê. Ji ber wê yekê silav û rêzê xwe ji hemû godarvana dişînin ji bo me bi qîmet in, bi deger in, bi nirx in. Belê mamosta. Belê belê. Têdî mamosta me bahsa mijara xwe dikir, mijara ziman bibore. Me bahsa ziman û diyaspora kir û hinekî jî em ê bahsa huner û ziman û diyasporayê bikin. Bo hunermendên Kurd li diyaspora gelo çi zahmetî çêdibin ku tesîrê li ziman bike yan tesîrê li hunera wan bike mamoste? Fikra te li ser vê mijarê çi ye? Niha ê min min tespîta vî tiştî kiriye rehetî rehetî Belê. Pergala mirov ya tevgerê xera dike. Ya afirandinê xera dike. Tu li ku dibi bira bi tu rehet bi jiyana te rehet bi hêsan bi û tu zor û zehmetiyê nebîne tu êşê nebîne tu heqîqetê nebîne tu agir kuştin, mirin, rastiyê çavê xwe nebîne, tu di nava jiyanê de nikare xwe bi cîkî ve bigire ser nigê xwe bisekine. Çunkî rehetî bi me re dide ji bîrkirin heqîqetê, rastiyê. Diyaspora hinkî di vî warî de bi rastî jî ji bona hunermenda tiştekî ne baş e. Ew hêsanî, ew rehetî lawaz dike, qels dike, sist dike. Nahêle nahêle hestê me re da werive xwe bera binî de. Her li jor yanî her li jori çer dibe gava danekeve nayê meyandin. Gerek xwe berde. Îca dil tişkî wenî ye. Dil heya hîs neke. Dil heta ke hîs neke mirov naxe tevgerê. Mirov naxe hereketê. Ey ji bo nake dil hîs bike jî gerek tiştêke bi mere bide hîskirin heve. Tiştêke bi merev bide hîskirin çi ye? Jiyan e, heqîqet e, êş e. Rastî ye. Mere naxwaze heqîqeta mere êş be. Mere naxwaze heqîqeta tu miletî, tu netewî êş be. Ema Mixabin heqîqeta me Kurda ji roja ku em çêbûne, em ava bûne li ser erda axa Mezopotamyayê heta îro ji dîrokê ve heta îro em bi zorê, bi zulmê, bi kuştinê, bi mirinê hatine esirandin, hatine strandin. Hevîrê me hevîrê me bi xwînê hatiye strandin. Ji ber wê yekê xwezî heqîqeta me ne êş û elem û zulm û zor û kuştinê ba. Lê sed mixabin rastiya me jî ev e. Niha mamoste wexta mirov te te got êş wexta mirov fêrî rehetî bû ew hinekî mirov lawaz dike belkî ji aliyekî ve. Lê wexta mirov temaşe dike yanî ez demekî dirêj e li diyaspora me. Wexta mirov temaşe dike mesela ew stranê ku em bêjin ez li Norwêj dijîm ew stranê ku li Norwêj tên çêkirin yanê pirrengî tê de heye. Stranê me jî mesela hene zêdetir li ser têkoşînê ji ber ku têkoşînek ji agir tê meşandin. Yanî mecbûr e li ser wê bî. Lê tu li vir fikir dikî yanî stran li ser her tiştî hene. Ez dizanim yanî li gelek ser gelek mijaran te jî stran çêkirine. Em dikarin hinekî li ser wê meseleya pirrengî û rewşa jiyanê û wan tiştana jî qise bikin û tu dikarî belkî ji stranê xwe jî behs bikî mesela naverokê wan te li ser çi nivisandine zêdetir û bo çi. Belê mamoste. Pirrengî ji xwe zaten birdoziya me bingeha wê pirrengî ye, azadî ye. Her kes bi rengê xwe jiyan bike, her kes bi dengê xwe deng bike, her kes li ser erdîngariya xwe. Azad bijî. Xeyalên me, armancên me hemû li ser vî esasî ne. Li gor wê em xwe bi rêk û pêk dikin, em xwe bi şikil dikin. Belê. Gava ku her kes wek hev dibe, kes kesî nas nake. Gava ku fikir wek hev dibe tu qîmeta wê, tu manayê tune, tu pêşketin jî çênabe. Rast. Her kes hurmetê ji hev re bike û her kes hev du temam bike, hev du têr bike, ji hev du hez bike, hev du himêz bike, wê demê jiyan bi qîmet dibe, jiyan bi wate dibe. Tenê aliyê em bivêjin jiyankirinê mere bi hev re jiyan bikin na yanî. Çandê mere jî di nav hev de bin, zimanê mere jî di nav hev de ne. Em derin dibistanê, zanîngehê, zimanê fransizî heye, ê îngilîzî heye, ê tirkî heye, ema ê kurdî tune. Mixabin. Wextê zimanê kurdî tune be, tê mana ku tu min qebûl nake, ez jî tune me. Belê. Cihê ku ez lê tune be, fizîka min li wir bi tu maneya ez fizîkî li wê derê bim tu tişkî îfade nake yanî. Rast e. Tu hem ji min re dibê tu birayê min e, hem tu ji min re dibê tu hemwelatiyê min e, hem tu ji min re dibê ez û tu goşt û nenûk in. Ema zimanê dijminê te heye ê ku tu di dîroka şerê cîhanê me re dinere. Ê ku wan qetil kirine zimanê wan di nav zimanê wan ê fermî de hene. Ê ku wan her tiştê wan talan kirine, çi xanîmetê wan hebe dest dane ser, tofanî bi serê wan de anîne, hemû xwedî qîmet in, xwedî nirx in, xwedî ziman in. Gelê me yê Êzidî mesele mînakek berçav e. Ji bo ku ji bona ku ji çanda xwe, ji ola xwe, ji jiyana xwe, ji kesayetiya xwe tawîz nedane bi seda ferman li serê wan hatiyî birîn. Lê dîsa li ser koka xwe mane, li ser esasê xwe mane. Belê. Tevî tevî ku ji me çêtir in, Ji me baştir in. Li ser koka xwe mane, li ser esasê xwe mane jî tevî vî hawî jî dîsa cihê wan tu neri gava ku tê azadiyê û tê demokrasiyê û tê wekheviyê dîsa me ji hev diqetînin ev pergala qirêj. Şûr di destê wan de ye, şûr di destê wan de ye. Ferman li ser serê Kurda û gelê me yê Êzidî û Dikin vêya jî bi navê Rebbil Alemîn dikin, bi navê Xwedê dikin. Mixabin. Ayeta dikin. Ev êk me re dêşîne ev yanî êk êk me dikuje ev yanî rastî jî. Belê mamoste bi rastî mijara ziman tedî yanî mijarekî pir pir hûr û kûr e mirov dikare bi rastî yanî ne tenê wisa saetî ku du saet mirov dikare bi rojan ser biaxive. Mijarekî kûr e. Em ê carna vegerin ser mijara ziman bi rastî pir pir girîng e. Zatî eger ziman zimanê me nebûna hunera me jî nedibû yanî ew tişta Em tune ziman tune em tune bûn rast e nasname tune bû mirov tune bû. Belê mamoste em stranekî din em bigirin em ê piştre hinekî din jî biaxivin. Ez vê stranê jî diyarî kekê xwe Heyatî Kîno malbata wî dikim Ronî. Kîno û Musa Erdem û malbata wî û Şêxmûs Tufek çavê min, dilê min ji bo wî û malbata wî. Memed Yarata û malbata xwe silav û rêz. Îbrahîm Bekler, Rozerîn Kurd, Şaha Gümüş, Baqir Muzîk, Ser Çava, Bîrgül Eker û hemû hevalê ku navê wan Xuya nake yek bi yek. Hunermendê hêja Dilgeş Ay ew jî dengekî baş e, hunermendkî baş e. Silav û rêz ji bo wî, malbata wî. Diyarê we dikim. Zeynep Demîrtaş ser çava xwişka min. Sonda bastiye kevok heta mirinê Dilê min yeke nabe. Yê kesî din e. Ez kal bim tu jî pîr be li cîkî din e. Mifta qufla dil tu ye li dinya din e. Xwîna canim sar nebû dilê sêwî aş nebû miradê min û te nebû ax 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 xewna keve van çava roja me neçû ava bi mir nêz dikim lava. Bextê min û te reş e, Siûd xerab e. Felek bi mer xayîn ket, çare lê nabe. Birîna baz û kevok tu car sar nabe. Ên ku bûn sebebê me tofan lê rabe. Xwîna canên sar nebû, dilê sêwî aş nebû, miradê min û te nebû. Ax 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 xew nakeve van çava roja me neçû ava bi mir nêz dikim lava. Deng li dinê be mamoste. Gelek spas çavê min dilê min her hebî. Belê mamoste gelekî peyam ji me re hatine bi rastî em spasiya wan hemû hevalan dikin ewanê ki ji me re peyam şandine. Sağ bin spas dikim. Erê. Meseleya ziman wisa mamoste me hinekî behs kir. Em dîsan carna vegerin ser meseleya ziman. Em ê ka temaşe bikin wextê me çawa hîn 20 deqê me hene. Te dî me basa pirrengiya ziman kir mamoste. Belê keko. Me basa şoreşê kir û tesîra jiyan û ziman li ser hunerê me hinekî basa wa tiştana kir. Û min pirsek kir, ew pirsa ez dixwazim dubare bikim, me hinekî basa naveroka stranan kir, tedî me basa pirrengiyê kir. Te jî bawer dikim pirtûkek taybet ya strana bo zarokan çêkir. Tu dikarî hinekî basa wê pirtûka xwe bikî mamoste. Ew jî ji bo ziman pir girîng e bi rastî jî ez wa fikir dikim. Belê mamoste em ê bimirin yanî Emrê me belkî sibê bi dawî bibe, belkî pênc deqê din bi dawî bibe. Tu garantiya kesî tune wê çend sala jiyan bike. Û mirin jî bi qandî jiyanê ji bo min bi qîmet e. Çiqas ez jiyanê dipejirînim, wek heqîqetê dibînim, mirin jî ji bo min heqîqetek e. Rastiya jiyanê ye ez wisa dinirxînim. Ji ber wê yekê ez dibêjim însan heta ku bijî, heta ku hilmê bid û bistîne, heta ku dilê wî bavê, gerek kiryarê xwe, tiştê xwe li bende sibê nehêle yanî. Li bende deh deqê dinê nehêle. Ji ber ku em ruhberê ne mayînde ne, em ê bimirin, em ê herin. Mirov kengî bi qîmet dibe, mirov kengî wateyê didi jiyana xwe, didi hebûna xwe, didi azadiya xwe, didi kesayeta xwe, gava ku tiştekî li dû xwe bihêle. Çi mere bê mirin dike? Xizmeta ji bo mirovatiyê Mirov bê mirin dike. Îro tu li fîlozofê cîhanê binere, tu li akademîsyenê cîhanê ê ku nav li dîrokê xistine binere, nivîskarê wê, zanistê wê, ilimdarê wê hemû ji bo mirovatiyê xizmet kirine. Ji bo mirovatiyê wê serê wek Einstein. Wek Ehmedê Xanê. Belê. Wek Baba Tahirê Ûriyan, wek Nietzsche, wek Schopenhauer û wek Cigerxwîn. Ji her netewê, ji her miletî me re dikare bi deha bi seda ê ku mohra xwe li cîhanê xistine ji bo mirovatiyê xizmet kirine, mîrasek, mîrateyek hiştine. Ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Rastî jî ew bêmirin in. Ew ne ew nemirin yanî ew jiyana wan berdewam dike. Hêviyê wan berdewam dike. Xeyalê wan berdewam dike û wê bigihêje armanca xwe. Çima wê bigihêje? Li dû xwe tiştek hiştiye. Em ê wî tiştî rahilin em ê bigihînin armanca wê. Wextê bigihê armanca wê ew digihîne armanca xwe. Rast. Ew wek ew wî gihandibe yanî. Çunkî wî hiştiye bingeh ew e. Ji ber wê yekê stranê zaroka ji bo min muhîm in. Zarok ji bo min muhîm in. Zarokên me pêşeroja me ne. Em ê sibê bimirin ew ê ala me rahêlinê. Me tişkî baş li dû xweştibe ew ê rahêlinê. Me tişkî xerab raştib danîbe ew ê jê dûr bikevin. Nayê mana ku her tiştê ku me reştî jî tişkî baş e. Nayê wê manê. Hinek hene ew jî mohra xwe li dîrokê dixin ema bi çi awî bi qirêjiya xwe lê dixin. Bi xerabiya xwe lê dixin. Navê wan jî dîrokê de heye ama bi xerabî, bi pîsîtî, bi nebaşî tên bi navkirin, tên bi lêvkirin. Di dî di pirtûka jî hene, di dîrok pirtûkê dîrokî jî hene, di ê mirovahî jî hene lê bi xerabî hene yanî. Ji ber wê heta merev hebe mere tiştê baş bikin. Mere tiştê manewî bikin. Tiştê ki Ji manewiyata mirovariyê re, ji mirovatiyê re xizmetê bike mere, mere tiştê wisa bihêle. A muhîm ew e, ev stran jî, ev huner jî, ev afirandin jî hemû ji bona di qalikê xwe de, di cewherê xwe de ji bo netewa Kurd û Kurdistanê, ema bi gelemperî ji bo mirovatiyê em dihêlin. Em hêvîdar in gelê me lê xwedî derkeve çunkî ev ne eydî min e. Ev tiştê ku ez çêdikim eydî wan e, eydî milet e. Rast. Ez bi xwe jî ne eydî xwe me. Ez jî bimirim bikevim binê axê. Belkî ax jî bi dest me nekeve yanî. Cana du metre kefen bi dest merev nakeve. Em ne xwedî xwe û tişkî ne. Em tenê xwediyê xwe û fikrê xwe ne. Em xwediyê xwe û kiryarê xwe ne. Hêvîdar im ew ê bigihêje armanca xwe. Ez wisa dinirxînim. Belê mamoste. Bi rastî te tiştek anî bîra min, te dî wexta mirov zarok e, mirov wisa gelekî sivik e sivik. Yanî wexta mirov li ser erdê dimeşî, Belkî erd, erd pê nahesî ku mirov li ser dimeşe. Lê her mirov mezin dibe û êdî pîr dibe, ew axa carekî din tê bîra mirov. Yanî mirov zêdetir girêdanekî bi axê re çêdike. Wexta mirov hinekî tê digihê, hinekî jiyanê dike, xwedan tecrûbe dibe. Ev tişta hat bîra min bi rastî te wexta basa wan fîlozofan û wan kesên girîng ku dîrokê de kir. Wan karek dest pê kiriye, ew kara êdî çawa bêjin destpêka wê heye lê dawiya wê tune. Hetanî însaniyet hebe li ser wî kar îş bike. Yanî wana rêyek nîşan dane em li ser wê rê dimeşin. Belê mamoste, hez dikî em stranekî din ji te bigirin? Strana dawî ez ê bêjim, dawî tu jî yekê bivê em ê xatirê xwe bixwazin. Mamoste me îro hinkî zû dest pê kir em ê zû jî biqedînin ji ber ku mêvan jî hene. Çê çê dibe ser çavên, çê dibe. Çavê te ser gula be spas dikim. Ez vê stranê jî ji bo te bêjim mamoste tu çi dixwazî? Wellahî ez spas dikim bi rastî ez stranê te hemûyan hez dikim. Tu tu bi xwe jî dizanî zatî stranê ku te min re şandine min kîjan li ser kîjanê kîjan şîrove kiriye. Ji ber wê jî tu kîjanê bêjî ser serê min ser çavê min. Ez jî diyarî dikim bo wan hemû temaşevanên me. Wisa em ê bi hev re temaşevanên xwe re bişin wê strana dawiyê. Gelek sax be spas dikim. Bila ji te û hemê Cizîrî re were hemê avê. Ser çavê, ser çavê. Dilê te kevir e, çavê te xencer, nava min xwîn dike, bêhilm û navber, agir dicemide li ber serma te, êdî bûye xeyal miradê min û te. Ez dilê te li kevir xim, ew ê agir jê here. Ji hesreta te bûm xwelî, te negotî tasek av. Behra Wanê bi min re digirî, bîranînên te xencerî, dilê min kiriye qulqulî, te neda ser merhema. Ji nû ve ava bûm bi êş û xeman, mirîbûm rakirim ji xewa giran. Evîna wendayî ez kirim evdal, ket nava xwîna min bê pirs û sewal. Ez dilê te li kevir xim, ew ê agir jê here. Ji hesreta te bûm xwelî, te negotî tasek av. Behra Wanê bi min re digirî, bîranînê te xencerî, dilê min kiriye qulqulî, te neda ser merheme. Deng li dinê be mamosteyê hêja, deng li dinê be. Sax be, sax be keko spas dikim. Min hinkî serma jî girtiye, ez lêborîna xwe dixwazim ji temaşevana. Derbas be mamoste, ji ber wê jî ez ê îro dirêj nekim, ez dizanim mêvanê te jî hene mamoste. Sax ganî nara vê hunermendê hêja û bi rûmet îro mêvanê min e. Ew jî silavê xwe ji we re dişîne. Hadî Yağmur ew xwartiyê min e. Silava ji wî û xwişka min Ozden. Her kesî re û malbatê re silavan bişîne hevalê hêja. Sax be, spas dikim. Sax be. Hez dikî em peyamê xwe bidin û dûra bi stranekî ez xilas bikim. Ez jî îro stranekî gelêrî bêjim. Stranek lê reşê, stranekî wisa kêfxweşî ye. Ê gewr wê biqehere na tu six esmerê dibê û reşê dibê. Erê wellahî nizanim îro reşê. Carkê vê gewrê ma mala te nekeve ma. Ê gewrik wê xwe bixeydînin. Ser çavan em carekî din jî ya gewrê bêjin. Îro lê reşê stranekî koçgîrî ye. Ew jî gelekî xweş e bi rastî stranekî gelêrî. Belê mamoste ez dikê em berê peyama te bigirin dûra ez jî peyama xwe bidim û ez bi stranê xilas bikim. Belê ez jî ji bo hemû godarvan û temaşevana silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Bi taybetî Şêxmûs Tufek, Sîbxetullah Elmas û Xalis Elîş û Hemê Cizîrî û malbata xwe Yek bi yek we hemûya silav dikim. Silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikim. Ji vê derê heta Wanê û heta Helebçe û heta Rojhilat, Qamişlo û bi taybetî jî Şingalê, Şingala pîroz silav û rêzê xwe ji hemûya re dişînin û di şexsiyeta mamoste Mansûr de spasiyê xwe ji we hemûya re dikin. Bimînin di xweşiyê de. Dema we xweş bi hûn û mamoste bi hev re. Belê temaşevanên hêja ez jî spaziya we dikim me dîsan wextekî xweş bi hev re derbas kir hûn dizanin wexta mirov bi mamoste Seyda Pêrînçêk re rûdinî bi rastî dem gelekî zû derbas dibe hem mijar kûr in mijarê xweş in em ser diaxivin hem jî stranê xweş bi muzîk û bi beşdarbûna we bi peyamên we em kêfxweş dibin. Em hêvîdar in ta hefteyekî din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Em ê strana reşê ji we re bêjin. Ez jî xatirê xwe ji we dixwazim mamoste. Belê, ser çavên mamoste em ê dûra qise bikin. Ser çavên. Rindek hatî seralê min zanî ku rodavê Çer zanî ku ez hatim Hurrê hundir bebavê Çer zanî ku ez hatim Revî hundir bebavê Lê reşê, lê reşê Bebav li bexçew reşê Lê reşê, lê lê reşê Bebav li bexçew reşê. Hember malan bilinde Ğezal naha li gunde Ji te tiştek naxwazim Çav belekê bi min be Ji te tiştek naxwazim Çav belekê bi min be Lê reşê, lê reşê Bi bav bi bext çav reşê Lê reşê, lê lê reşê Bi bav bi bext çav reşê. Ğezal zeviya deştê Min xwe dabû teniştê Bi rona hêlî cem xwe Bi şev ketim paş piştê Bi rona hêlî cem xwe Lê bi şev ketim paş piştê Lê reşê, lê reşê Bi bav bi bext çav reşê Lê reşê, lê reşê Bi bav bi bext çav reşê. Belê temaşevanên hêja ta hefteyekî din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş.